Tundiya li ser jinê destpêka hemû xirabiyên Civakiyê. Helbette tekuşîna ku li hemberê Tundiya li ser jinê tê meşandin zanistekî civakî dixwaze. Yekîneyên parastina jin bi erka parastina hemû jinan rabû. Yepêce bi ket û fedakariyekî mezin ji bo civakekî azad û demokratîk di eniyên herê pêşte tekoşîn dike. Ji bîr nekin, yî ku jiyanê dafrîne jin e. Bi xeta parastina raware vê jin xwe biparêzin, wê jiyanê biparêzin. Azatiya jinan bîngeha tekoşîna me ye. Tundiya li ser jinê dijî exlaqê civaka me ye. Li hember tundiya ser jinê em bêdeng nemînin. Jin jiyane, jin azatiyê, jin rûmeta welatayê. Jin hebûn û nasnameya civakê ye. Ji ber wê jî tundiya li ser jinan, tundiya li ser hemû civakê ye. Weke jin em li hemberî her cûreyên tundiyê xwebrêxistin bikin, parastina xwe xurt bikin. Feraseta mêr di şexsê jinê de êrişî jiyanê dike. Em dijminahiya jiyanê nekin, bi jinan re hevaltiyek rast bikin. Feraseta mêr heman demê de feraseta dewletê ye. Ji bo wê hem di mal jî de hem jî di nava sengerên parastina welat de berdil çi dibe bila bibe. Em ê her dem li pêş bin. Hezkirin bengeha jiyanek bi watê ye. Tundiyê ji jiyana xwe derxînin. Jin ne mehkumê tundiyê ye. Jin laiqî hurmetê ye.